بسم الله الرحمن الرحيم. اللي تماشانا امير بحثا دعوتها بكن دعوتي بري تشاوبون دعوتي ايرو جوانن وبري مال حضور هبو تنبو ايرو مال چوايه بري بوشان ما هبون تنبون اني هفدو بردان ايرو چخاسن چماوسايه اميكي بحثا بكن دعوت كرب دبه ازيك دبه وروجا دعوتي دي yaşama insanda en rojeka xoşe. Ji diya wî re xweş e, ji bavê wî re xweş e, ji xweşk û birayê re xweş e, ji hevalê wî re xweş e, ji merivê wî re roka xweş e. Çikî wî ji mala xwe biqete, wî ji xwe re ew hevalê xwe wî malkan wî ji xwe re ava bike. Lewra ku heval û merivê meriv û dost û tên wê derê top dibin, dawetkê tê kirinê, nankê tê dayînê û mala wan ava dibe. Davetê berê gavak merdinê re, davetê berê ji sedî seriyan notî li gora Quralê Îslamê de hatin kirinê. Yani li gunda jî, li bajara jî zilam ayrî davetê digirtin, pîreka ayrî davet digirtin. Zilam û pîreka hevdûne dîtin. Ferkêm yani hinek aile hebûn, davetê wan wê çaxê ji tevî hebûn û weka îro îsraf çê nedibû. Kilamê wan jî kilamê xweş bûn. Gelekî ca jî îlahiya digotin. û wextê ku diçûn bûkê tanî jî, wextê ku bûkê ji mala bavê bi milê wê digirtin, diheb genelde ku hebûna merivê wê aîlê diheb alim diketin milê bûkê, yek li vê yek li welî û yek jî dida pêşiya bûkê Qur'anê da tanî ser serê xwe û dihat heta ber texsiyê vana jî selawata ser navê hayetê Resulullah digotin, bûkê tanîn texsiyê swar dikir. Gavak dihatin ba mala zava, gavak bûkê ji texsiyê piya dikirin, dîsa diheb alima yaxud ê belî ixtiyar filan bi milê bûkê digirtin, yek jî dîsa Qur'anê da tanî ser serê xwe li pêşiya bûkê diçû heta da tanî hindir û vanê milê bûkê digirtin jî ser navê hayetê Resulullah aleyhisselatu vesselam tekbîr û selawata digotin, bî awayî bûkê tanîn dixistin hindir. Bi pirayî dawet bi vî awayî bû. Nanekî jî didan, nanê welîme, gora usûla wê derê û dawetvaniya nanê xwe jî dixwarin û dawet bela dibû. Ama meriv li yaşama wê çaxê dinê re feqîrî pir bû, belengazî pir bû. Hinek mal hebûn özellikle li gunda ku yaşaman pirê li gunda derbas bûye. Xwedê zana di xanîkê de sê hebê zewcandî di xanîkê dabûn û huzûr hebû. O zamana sebî her sê jî çê dibû. Tamam bev diketin, em bêjin feqîriya dinyayê bû vesaîre ama huzûr hebû. Nadir insana devce berdan boşanma çê dibû, yani nadir. Zilam ji pîrekê re hurmetkar bû û pîrek jî ji zilamê xwe re hurmetkar bû. Dê û bavê zava şîreta li sebiyê xwe dikirin, law digo binê vêya hatiye bate, vêya xerîb e. Ji mala bavê xwe qetiyaye hatiye. Dev ji diya xwe, bavê xwe, birayê xwe her çî berde hatiye bi te girtiye. Îro xweyê wê tî, bavê wê jî tî, mêrê wê jî tî, zilamê wê jî tî, hevalê wê jî tî, derd ortaqiyê wê tî, tev tî. Gerek te jê re baş bî la. Heta hineka bi xeyr digotin, law binê ku ez bivîzim te sîlekê lê xistiye, te tişî kirî ez ê pir dikê te bi masî me. Ji hev re saygîlê bin. Eyn bi wê awayî dê û bavê bûkê jî şîret li bûka li qîza xwe dikirin, law digo binê ev mala ku te herî îdî mala me nîn. Te cana mêvandarî werî mala me herî, em ê îdî îro peyda em ê dostê te bin. Hem ji xwe bavê te diya te ne, dostê te bin, bi her awayî
كليته دردته ما فهم بقدين أما مالته عندي أو دره مالته مال ظلامته حياتش خزورته هبه حياتش خسيته هبه حياتش وسائل عيد مالته هبن لو تجوانا حرمت كاربي تزلام أخرى حرمت كاربي ظلامته هم ظلامته هم بابته هم دياته هم عوالته هرتشته يعني في أواي كواك شيء دبو حضور هبود مالته حضور نب برايه نب تقسية بردريه نب دايرة أبارتمان قطع حفتة عشرة دهاية نب زنجيرة زيرو وزير نابية حضور عيلة تشتكيه أما إيروك مرف لي دعوتي إيرو دنيرة على سب دعوتي إيرو جسدي نوتي ودوري قرآن الإسلامينه كفاك مرف حوالتي خدا نكه خدا حوالتي مرفانك يعني حتى انك بوكيتينن چند يا مصرف بوش تكرني إسراف كاوسا دبه حد حسابي يتنه خدا تعالى بالقرآن الكريم ده بيجي بسم الله الرحمن الرحيم كلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين بخن بخن أما إسرافين حتى رسول الله عليه الصلاة والسلام الصحابي را دبي أنسر درب بحري بن جسي جارا پیشتر سر چاوي خو نشون بحره اما دبي نشون ایرو دوباره او دیدی که گلک جوان گول پر مزن چکیانه زوابونه ل ترکیه جی گلک جیا گول زوابونه گولک قایق سر چون داتن گمی جاب سر چون داتن دنیا مرد نره زوابیه حتی رسول الله چاخو انما ایرو دسندگو سه جارا پیشتر ملی خو نشون سر چاوي خو نشون اسراف نک ایرو رادمن düğün salonu digirin. Düğün salonu da nadir enek aile nadir perdel ortaya dıkın pirek lüviyel ne zilam diyor nadir. Ağlebivi istediğin notivi pirek uzlam teftevi hevin o tedbiqi yarışmaya tazibune çetkin. Ki per taziye evi kar bike. Hav qaku kharabi çizbani. Khudai Teala Kur'an-ı Kerim'de de nezi zinayı nebin, nezi zinayı nebin. Çünkü nezi bin belki zina jibkin yani. Khuda hifza merif bike. İca ayrı mesef çetkin, evya efendim emeğerin nişanı, evya emeğerin şerbetlik bıkırın nizam bıçkası, lo mesela bejin dımaha, semaha yahut benj maqiz mala bavuqi yabuk, korek livreye, nikah tine, tişteki tine, dikişin evdu, bavratçın, oteli bavratçın, لقنت هناك شيء طبيعي تشن باستا غانا بابرا خبرتن فلان بيوان وسائل طبيعي دوي اريدا يعني هناك جوانا هبدت خابين كورك تبي فيني ازت وكا قراليشاي ازت ياشات مشكم از işte efendim az falan daire benim az vahabım az zenginim zam açma falanım gecikci hani henekci tabii efendim az vanım yani çorba hoş etkim az goş hoş etkim az pantora ut etkim kari perriye hoş etkim kaka tuş etkim vesaire tabii kafa vana tem babdu ki ne var hedi nezi boşanma dibe vakti devşe verdi İro bağlabi insan bavi kıza ağlabi كوقت قزاوي دخوازن هناك إنسان أسبر ومشاهد هاتنا خسنة هم بيجي متوازي إنسان كي بيه بريك إشي بيه بيه المشكار بيه برسينك فقيرة ندانك مريك هاتيه كوري öğretmen بيه ندانك أما مريك هاتيه دبي ولا فابريكا وانهيه قد إيه نابرسن ویزاوای لمیشت که ناکه عراقی دخو ناخو فلان اما برا فابریکه به برا تاکسیه به برا آپارتمان به برا قیانی دیدن الحضور ناگرن لپراد گرن هنک جی
مرد پرا بگره مرد پرا ببینه مرد حضور بگره مرد حضور ببینه کیل چی بگره وید بینه کیل چی بگره وید بینه yani ایجا mesele feyzede çi çedir mesela mesele feyzede düğün salonu da efendim haddinden ziyade pere davranış serseri halkı mesela efendim هناك جيل وليجات كيفين يارشا برا من حقا برا زابا باكر ازيجا حقا بي باكر وسائره لو درجي gelin نقطين لو efendim pasta biskatinin lonzam çıttinin vesaire vesaire icalet dervaji هناك جيا لهناك gunda بحزارة سلاح برددن بحزارة سلاح برددن وان سلاحا gelek جيا insan peyatına kuştuni insan birin dar bu ne hatta ji ew birin ban ramaye hatta lenek ciha dakete haberler aji zava te kuştuni bu kate kuştuni dendire düğün salonu da ji berdane bu kate kuştuni mesela hani icat yani kava temeli khani ki sağlam be çıka deprem vere kharanake الدعوت جي قبل تملي دعوتا مرف تملي مالي سالم وره كرني او دعوت وب سالماي هره و بوك و زاوا جبرا حرمتكار بن وجدي بابي هبراجي حرمتكار بن وحضورسزي چنبه اما قواكو تملي و بنائي نلسر sağlambune be demiri wikin be efendim morabejim çimento wikin be ve depremi bixine a davetci aynı bir havay benzemiş temeli binaya adı be gava temel sağlam nim be vallahi sebik verin dünyacı ve asibin ve dev baba khara asibin kamiro de binin mesela hani ve varrakçı bin ve kumarbaz bin وجدي بابا غرا حرمت نكن وجمع المرة حرمت نكن وكان سال شوندا maalesef سر دي بابا خو سر توكم بن بلا اما تملي دعوت كل سر قرالي اسلام اتبت دايني سبيه كورن دنياي ان شاء الله تعالى و انساني بن Peyzik dibe, korek dibe. Tabi dev bavcı ve hediye edip insani, İslami olan mezun bikin ve dersavana Kur'an'ı bidin, dersa insaniyeti ve bidin. Bejin lavtu çi mektebej mealme hura hürmetkar bin, saygılı bin, toplumuna saygılı bin, mezdana saygılı bin. Van insana ve bibin insan. Belki bibin Xudiye meslek eki ve bibin insan. Meslek ne mühim? Meslek جبونا إدارة دنيا كتار قرش براتك وجبكا مرم في إدارة قبك مسلك أوى أما إنسان آيات الشكية خدا دبي لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم خدا ما إنسان شكريه أمانة إنسانية دائمة أما هناك جمع أمانة خدا صاحب در كابن هناك جمعجي أم أمانة خدا إنسانية أم صاحب در ناكابن يعني إجابة دعوت أخوها بفزولية ممكن قطعيا إجابة ما كان هلا هناك عائلة هنا قد دشينين أفهم دعوتها من مولود ليه إيش خير حركي نانة دعوتي وليمية خيرا نانة دعوتي خيرا مولود مسترة كسينlik يعني شما مسترة نانة وليمة سنة مولود بشتي حياته حضرت رسول الله عليه الصلاة والسلام دكت يعني عالم تبواد بيجي يعني سر يمن سر تعب تمام مولود كذا من القرشين يعني مولود إنساني بأهلا وسهلا قاضي ملات مولود دخينة تمام ملا قبا مولود وخان قدان إجا ماسا بدن عالي إجا دف وزرنو ألبانو اشترى بيجم ساز وجاز ودانس وفلان وبيبان ويقرم وبرقرم ما نكد ما دام مسد هيك بدا مولد نخوين شو مولد تحرمين يعني عف بويرن
bu secere dibêjim weka ku biharê insan here bêdiyê şîr bidoşe ev bûyrin û pîsî wan jî bavê nava wê şîrî li hev xe. Aynı wiha dibe yanî. Ji wê jî xerabtir dibe yanî. Nexwîne mewlidê madem ku te daweta xwe bi saz û caz û filan û yarışma tazîbûnê tê çêkî mewlidê nedexwendinê. Saygıya me biraş heti Resulullah rabe. Saygıya me biraş Xweda rabe. Mevlûd li cîkî wisa xweşik tê xwendinê meriv selavata dide watê merheba da merhaba desa datine ser saygî dike piştî wî jî meriv nanê xwe dixwe bi salavat û bi filan dertê piştî mewlidê meriv dans û yani devim nagere ku ez bêjim yani. Vallahi lenekî daveta yani belki hinek pîrekê emrê wan heftê salî jî her tarafê wan tezîne ya. Hadi yani hadi vanê qîzê em bêjin ki hadi tamam şu gunê filanê. Pekî emrê we heftê sal em fedî nakin ya yani. Singa wan vekî çîma wan vekî nekurûnin haşa her tarafê wan xwe dike ya. Porşko hakeza wala ku davet bi vîya we verekirinê wê boşanma jî wê zû çêbin. Îro li Tirkiye li gorê îstatîstîka dewletê oranekî pir mezin di 5-6 meyê ewil da dev jêberdin. Çünkü Xweda ne alîkar e. Wek Xweda em alî Xweda da neçin, Xweda jî nabe ji me re nabe alîkar. Di salekî da belkî yani oranekî pir mezin dev jêberdidin boşanmış dibin. Diçe dîsa zewce dîsa boşanmış dibin. Xweda rê nîşan daye rê. Keva rêyekî em erebê herin, motorê herin, kamyonê, bisikletê, keva rê me dûz be em herin îro dibe navigasyon li gora wî em herin em ê bigîjin ciyê xwe dûr nêz ama keva em tersî wî herin wallahi em nagîjin ciyê xwe yanî. Ha daweta jî em tersî îslamê dikin, tersê Xweda dikin tabii ki boşanma jî meyvê wî ye yani gerek nexebin yani kîja darê em deynin em ê wî meyvê jê bixwin. Em dara di duyên salonê da em daveta boşanma em çê dikin axlebî huzursizî em çê dikin yani û bi vîya wê dibe yani gelek însan jî qîza xwe dide dibe xwe bazim bîne xwe filan bîne ya ji bûna Xwedê ji bû pêxember tu ji îro da wan dikî deyndar tu ji îro da wan dikî li gora usulê gelekî wî ji hene dibe tamam diçe ji ba kuyumcî deyn dike kirîtîne û radidiya ji tî bûkê derdixe bavê wê bê çi nikare bê tiştek jî. Em xerabiyê bi qîzê xwe jî nekin û em xerabiyê bi kurê xwe jî nekin. Em qîza xwe jî bi zorê nedin zewcandinê, em kurê xwe jî bi zorê nedin zewcandinê li gora Îslamê em bikin. Kevakî em zavakî geriyan zavakî ku li gora Qur'anê Îslamê ve em li wî bigerin. Ne ku zengîn e feqîr e. Em li bûkekê jî geriyan bûkeka li gora Qur'anê Îslamê em lê bigerin. Ew çax wê temel saxlam be wê huzûr hebe wê sebî werin dinya ser Qur'anê dînî Îslamê bin. û te bimînin di xêr û xweşiyê da hûn temam emanetî